چەند ساڵی داهاتوو دەگەنە بەر. Alûz navbeyna Enqere û Washington de got di civîna wezîrên derve yên welatên endamên NATO de gihişte astek bilindtir. Doktor Nezîr Akî Yeşilmen pisporê pêwendiyên navdewletî ji Zanîngeha Selçuk Konya li gel min e. Silav bo te kekê Nezîr. Kek Nezîr Pompeo rexneyên gelekî tund li Tirkiye girtin. Gelo peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê taybetî peywendiyên Tirkiye di bi hevpeymaniya NATO re jî gelo dikevine demekî tarî de, demekî zehmettir de, tu çawa dinirxînê? Belê têkiliya Tirkiye û NATO, têkiliya Tirkiye û Amerîka ya Tirkiye Ewropa jî ev demeke zêde ye aslında tengiyê de ye, tariyê de ye. Ser gelek Pirsgirêka li hevdû nayên, menfaetê wa ji hevdû cuda ne. Hem li Sûrî, Libya, Behra Deryaya Navîn û wekî dî li dawiyê jî ser mesela Karabağê her siyaseta we ji hevdû cuda ye. Wekî dî Yanî Tirkî tebî di nav NATO de ye lê ev ji dûr ve ye ev çend salek in gelek siyasetê NATO qebûl nake pêş ve nabe bêhtir anî nêzîkî wek mesela Sûrî bêhtir nêzîkî Rûsya û Îranê ye. Ev jî ji hem NATO re û hem ji Amerîka re Zaf ne tiştekî baş e em ê bêjin, qebûl nakin. Tabî Trump ji bela siyaseta Trump bêhtir li ser siyaseta li ser aboriyê çû, têkilê Çînê zaf ser wa disekinî û li zaf ser Rojhilata Navîn nedisekinî. Lê niha hikûmet wextê hate guhertin Li Amerîka muhtemelen wê ser veka tev pirsgirêka wê careke dî ser dîplomasiyê Amerîka xwazê ku wa Kekê Nezîr niha te ji min re destnîşan kir kîjan mijar ê ku alozî ne di navbeyna Enqere û welatên din ên endamên NATO de. Yanî hev ahengiyek, uyûmek, Balansek çawa di peywendiya de dikarê rû bidê gava ku di ew qas pirsan de berjewendî ji hevdû cuda ne, dîtin ji hevdû cuda ne, nêzîkahî ji hevdû cuda ye. Yanî Tirkiye di NATO de çi dike bi rastî kekê Nezîr? Tabî NATO ji bo parastina Tirkiyê zaf Girîng e yanî ku ne ji NATO ba ne niha di sala 2015 de yanî Sûriya wê gelek zirar da bane Tirkî. Ji bela û tebî vê ewka wê Tirkî zanê yanî hikûmet jî zanê dewlet zanê ji bela wisa Tabî kî NATO çi cara xwe jê naveqetêne yanî Tirkiye xwe ji NATO naveqetêne lê berê ev siyaseta ku em ê bêjin hifqas wê cuda kir çawa tolere kirin ev nake ya temam ser siyaseta Trump bû. Kek Nezîr niha Pompeo gotinên gelek tund ji li ser Tirkiye got. Yanî ez çend gotinên wî ji te re bêjim. Mesela Pompeo got Tirkiye yekîtiya NATOyê têk dide, xera dike yekîtiya NATOyê. Got Tirkiye nirxê NATOyê bin pê dike, prensîpên NATOyê bin pê dike. Got ku Tirkiye xwe yanî nêzîkahiya wê bi Rûsya re gelekî zêdetir e li gora NATOyê. Yanî ger Tirkiye bixwaze ku NATO parastina wê bike bi van kiryarên xwe dê çawa bikaribe NATO piştgirî û parastina Tirkiye bike? Yani Pompeo çend sal in wezîrê derveyê Amerîkayê jê nû hatiye aqlê wî yanî. Ev nake jî vê şanî me dê ku Pompeo û ew hikûmeta Trump nasamîmî ne ji xwe re heta niha gelek siyasete ve wa îzin da. Mesela me ne Trump xwe gote Tirkiye here bikeve nav rojeva de. Ji bela wisa tişta ku Pompeo gotî jî zan heyvekî dî wê çin ew û Trump. Ya bêtir muhîm e bê ka Blinken wê çi bêje yanî Wezîrê Derve yê Biden muhîm e. Li vê derê siyaseta Biden muhîm e. Ji vir û pê ve ya tişta ku Trump jî bêje û Pompeo jî bêje zaf Baweriya min ho bi wan nayê çunku heta îro gelek tişt wa bi destê we hate kirin. Bes kek Nezîr nuha ev helwesta NATO girêdayî Tirkiye ne tenê helwesta Amerîka ye yanî Fransa jî bi wî çavî li Tirkiye temaşe dike, Yunanistan jî bi wî çavî temaşe dike, welatên Iskandînavya ku endamê NATO ne jî bi wî çavî temaşe dikin. Ez ji te re bêjim yanî welatên Balkan jî bi wî çavî temaşeyê Tirkiye dikin. Yanî beramberî Tirkiye bi rastî rexneyên gelekî tund ê NATO welatên endamên NATO jî hene ne tenê Amerîkayê ne. Belê rast e lê belê Amerîka li vê de dewleta xwe tê Amerîka ye ew gelek qerara pêş ve dibê. Tabî Tirkî weke min serê pêşî got têkiliya Tirkî û NATO ya Ewropa ya Amerîka ne baş diçê. Ê niha Ji bela ku hikûmeteke nû hatiye li Amerîka jî, Tirkî jî lazim e ku siyaseta xwe biguherîne ji hênûk nêzîkî ev ka pirsgirêkê ku beriya min behs kir geleke Tirkî xwe nêzîkî ya Amerîka bike, xwe nêzîkî NATO bike, xwe nêzîkî Ewropa bike. Wextê Biden hat wê ji Tirkî xwazê wê bê qerara xwe bide tî li vê dirê yan tî li wî alî, tî li aliyê me yan tî li aliyê Rûsya û Îranê wê vê nake. Bêjin ji Tirkî re yanî. Yanî gotina wa muhîm e. Ya Biden muhîm e, ya Amerîka muhîm e. Tebî kî gotina Ewropa jî, Yekîtiya Ewropa jî zehf muhîm e. Lê belê tişta ku Amerîka an nav siyaseta dewleta de ye an xwerttir e. Ji wisa gotina wê hê girîng e. Niha Tirkî jî tebî va zanê wextê Biden hat NATO wê tişt ne zû nû xwazê ji bela wisa jî. Birêz Akêşîn men babetekî din heye ku niha gava ku hilbijartinên Amerîka bû yanî ger miro rastiyê bigirê desta niha Enqere piştgiriya Trump dikir. Serokkomarê Tirkiyeyê bi awayekî gelekî vekirî piştgiriya Trump dikir heta ku Biden wekî serokê hilbijartî hatî hilbijartin jî Enqere bi rojan pîrozbahiya Biden nekir. Yanî li gora bahweriya te ku Biden wekî demokrat, parêzvanê mafê mirov, kesayetiyekî ku pirsa Kurd herî baş nas dike, dê nîzîkahiyekî zêdetir ji Trump bo Erdogan û Enqere û Tirkiye nîşan bide? Tabî Trump yanî siyaseta wî û fikrê wî jî Tirkî taze zanî. Ji bela wisa zaten na hikûmet hin hûn behsa reforma dike, behsa guhertina dike, dibêje em ê demokrasî pêş ve bin, dibêje em ê hiqûqê pêş ve bin. Lê ev gotin tebî ne bes e. Ka mêzênin heqeten ev gotin wê êne ser siyasetê, wê êne ser reform wê çêbin, çênabin. Siyas tebî Biden ser vaqa mesela mesela Kurda jî zehf xesasiyeta wî heye ser mafê mirova û ser demokrasiyê. Ji bela wisa tebî wê zehf li ser Tirkiyê sekinin ez dibê yan wê pêhtir tebî bi dîplomasî xwazin got Tirkiyê û Kurda nêzîk hevdû bikin. Wê xwazin got va mesele Hem yê di nav pirsgirêkên nav Rojava û yan Rojavaya dewletê em ê bê Amerîka û Ewropa û Tirkî û hem pirsgirêkên nav Kurda û Tirkî de wê xwazin ku çareserikê ji wan re bînin û wê bêtir ser ya dîplomasî meyzînin. Lê belê wê tebî li gora li gora hikûmeta Trump wê siyaseteke Cuda pêş ve bin lê mo hevqasî zehf tiştekî zêde jî tiştekî wilo kûr jî ji wa anî hêviya xwe neke ev siyaseta Amerîka ji ser menfaetê wê ya. Heke ku menfaetê wê gelekî em ê bêjin ser Tirkî hebin hevqasî zehf belkî wa wa tehf jî nade ez bêjim. Belê spas bo te Doktor Nezîr Akêşilmen. Pisporê pêwendiyên navdewletî ji Zanîngeha Selçûk Konyal gel min bû. Li hember belavbûna korona li Tirkiye qedexeya derketina derve hat ragihandin. Li gor vê biryarê êdî li Tirkiye rojên şemiyan û yekşemiyan bi temamî derketina derve hatiye qedexekirin. Her wiha rojên din jî ji saet nehê şevê heta pêncê sibehê derketina derve qedexe ye. Li gel vê yekê jî gelek welatî dibêjin ev biryarek baş û pêwîst bû, beriya niha jî ev biryar bihatane dan. Vaka sayılarının 30 bine dayanmış olması. Ji aliyê Serokkomarê Tirkiyeyê ve li hember belavbûna vîrusa koronayê li hemû bajarên Tirkiyeyê qedexeya derketina.